Divê ku em bi çavekî rast li gotinên wezîrî derve a Îsraîlî binirin. Erê, û em heger em bidin ber hevde navberê Îsraîl û desthilatiya Tirkan ve cudabîn mezin e. Li Îsraîl, dewleta Îsraîl azadî daye miletî Filistîn. Miletî Filistîn dewletê xwe heye û di bajarî xwe de bi serbestî bi zimanê erebî dixwînin û dinivîsînin û deyn jî dikin û kes govendê wana jî qedexe nake. Lê em werin Tirkiyê govendê Kurdan qedexe ye, zimanê Kurdî qedexe ye û heta rojê îro desthilatiya Tirkiyê îtîraf nake û hewl nade ku Kurd miletek e. Lê Îsraîl wezîrî xwe yê derve got Kurd miletekî mezin e, miletekî pîroz e. Erê îcar vayê bi hebînê me îtîraf dike, bi hebînê me hewl dide ku miletek heye. Lê heta rojê îro dijminê Kurdan bi hebînê me oşkere nakin, dibê Kurd tune ne. Erê ji ber wê yekê divê ku em bi lez û bi bez. Dandin standinê xwe bi Îsraîl re xurt bikin. Belê, wê din Mislimanan, şêx û mileyên Misliman ê Ereb Îsraîl pê çavê me kirin kafir in ku ji Xwedê natirsin, ku Xwedê nas nakin. Heva şêx û mileyên Ereban wano di mêjî me de çandin. Bi rêkê tivizûn. Em her yek li malê xwe rûniştine, me wê tivizûna vê xistiye, em wê tivizûna sêr dikin û wê şêxo dibê Îsraîl kafir ne û Îsraîl nizam çi ne û Îsraîl nizam çi ye. Lê me bi xwe bi xwe jî bi Îsraîl re nedoy nedoy nesandî. Me bi cihûwan re nedoy nedoy nesandî. Tenê em li malê xwe bi gotinê wî şêx û milayî îqna bîn û xelas pê çavê me miletê cihûwan reş bî. Lê miletê cihûwan Xwedê nas dikin, ji Xwedê xwe hez dikin, hewna jî bi Xwedayî tek behwer dikin. Erê, vê yekê jî zanibin. Ji ber wê yekê demê xwe bi dijminê xwe re winda mekin. Desthilatiya Tirkiyê vê meselê aştî û meaştiyê derdixîne meydanê ji bo ku me yanê ji bo ku wextê me winda bike, ji bo demê me winda bike, ji bo ku em dandin û sandina çênekin bi dewletnên derdorê xwe re. Erê. Ji ber vê yekê wextê xwe bi dijminê xwe re winda mekin. Bi lez û bi bez têkiliyê xwe bi miletî ciwan re çêbikin.